على نور مدحك يشرح. Êvara bi xêr be guhdar û temaşevanên Radyo Bûyer FM li ser pêla 103.5 ji bajarê Qamişlo silavê me ji we re hene. Rojiya heyva Remezanê li we tev da pîroz bi bi xêr û xweşî înşallah li ser gelê me bi timametî derbas bibe. Guhdarên delal ji xwe bi werzê nuh ji sala nuh û rojiya îsal dîsa jî em bi we re ne bernameya Çirûskên Rojiyê digel Seyda Mela Ebdilkerîm Hecî Silêman wê bi we re be bi şêweyekî zindî rojane. Mijarekê me hilbijirin di wê rojê de jî înşallah karibin bersivê we jî bidin. Kesên li me guhdar dikin em dibêjin hûn bi xêrê hatin û min ji Seyda jî re dibêjin Seyda êvara te jî bi xêr be hûn bi xêrê hatin. Xêr û silamet ser çavan. Roja hîva Remezanê jî li we pîroz be. Li we tev de pîroz be înşallah. Ji xwe bo ku roja yekem e, xeleka me yekem e jî û ji bo yê ku mijara me jî bêhtir girêdayî pêşwaziya heyva Remezanê yê. Gelo em ê çawa pêşwazî bikin? Gelo em ê çawa vê heyva Remezanê pêşwazî bikin? Ji bo yê pirsên we jî heger hebin 429 101 Em nimra telefona me ya erdê yê, 093 82 80 81 4, ew WhatsApp e, ji xwe di riya weşana zindî jî re hûn dikarin di riya komêntekê re pirsên xwe ji me re rê bikin. Înşallah me demeke dema dawî de em ê bersivdana pirsên we jî bikin. Ji xwe em dîsa ji berê xwe din Seyda em çawa ji mirov tê xwestin Ku mirov heyva Remezanê pêşwazî bike, gelo girîngiya heyva Remezanê û pêşwaziya wê na çawa ye? Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Afdalu salati ve temmu teslim ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Destpêkê ez jî heyva Remezanê el hemê misilmana li cîhanê pîroz dikim û taybetî miletê Kurd. Û hêviya min ji Xwedê Teala ye ku ev heyva Remezanê bibe heyva ferecê û nusretê ji ummeta Pêxember re eleyhî selat we selam û bike ku vê heyvê ev nexweşiya hene û ev belaha ku ser serê beşeriyetê tevî û miletê cîhanê û xas misilmana tevî rabe înşeallahu teala. Heyva Remezanê yanî wek hûn zanin heyvek pîroz e yanî heyvek taybet e. Xwedê Teala di Quranê de dibêje piştî Eûzü billahi mineşşeytanirracîm Ya eyyühellezîne âmenû kutibe aleykumus-siyâmu kemâ kutibe alellezîne min qablîkum leallekum tettekûn. Eyyamen me'dûdât femen kâne minkum merîdan ew alâ sefer fe'iddetun min eyyamin uxer ve alellezîne yutîqûnehu fidyetun ta'amu miskîn femen tetewwe'a xeyran fehuve xeyrun leh ve en tesûmû xeyrun lekum in kuntum te'lemûn. Xwedê Teala di Quranê de di va ayetê rojiyê de dibêje, Şehru Ramadan ellezî unzîle fîhîl Qur'anu huden linnâsî ve beyînâtin minel huda vel furqan. Femen şehide minkumuşşehra felyasum ve men kâne merîdan ew alâ sefer fe'iddetun min eyyâmin uxer yurîdullahu bikumul yusra ve lâ yurîdu bikumul usr ve litukmilul iddete ve litukebbirullahe alâ mâ hedâkum ve leallekum teşkurûn. Fe yanî Xwedê Teala di va ayetê rojiyê de yanî di heyva ser heyva Remezanê tê de daye xuyakirin ino timam rehme ye. Heyva Remezanê timam weke dibe mexfîre ye, îtiq mînen nar e. Yanî rehme rehma Xwedê Teala tê de peya dibe wek pêxember gotiye aleyhî selatû wesselam Lew elîmet ummetî ma fî Remezan letemennet en yekûne eddehru kulluh. Yanî saleweqat yanî ku rojî bene. Fe ji ber çi? Ji ber ku Xwedê Teala di vê heyvê de, heyva Remezanê de yanî xasatin tiştin xas dane ummete, ummeta Pêxember aleyhî selatû weselam, ummeta Îslamê. Tê de Pêxember dibêje aleyhî selatû weselam, tê de dibêje ew hedîsa ku Îmam Ehmed musnedê xwe de rîwayet kiriye, dibê u'tiyet ummetî xemse xîsalin fî Remezane. Lem tu'tahunne ummetun qeble ew ummetun minel umemî qebleha. Divê pênc tişt hene Xwedê Teala daye vê ummetê bi bi heyva xêra heyva Remezanê nedaye tuyî ummet, tuyî milet. Yek jê divê xulûfu femî saîmî etyebu indallahi min rîhil misk. Divê ew aniha wek aniha taliya rojê ye yanî ana piştî saetek duwê dî fitar e. Aniha di bêhna devê însan tê guhertin. Ji ber ku yanî çûn û hatin nîne tişkî naxwe sewail îlaxirî. Fe belkî ana ez û te em bêhna devê hevdu bikin belkî em aciz bibin ji vê bêhnê. Ema ev bêhna hanê li cem Xwedê Teala dibêj bêhna miskê xweştir e. Subhanallah. Xulûfu femî saîmî etyebu indallahi min rîhil misk. Çima nê? Ji ber ku ev eserê îbadetê ye. Temamen. Ev bêhna hanê, ev eserekî ku ji sibehê ve, ji fecrê ve me men'a xwe ji xwarinê kiriye, em naxwin. Fe ev eserê îbadetê ye. Xwedê Teala hij eserê îbadetê kê. Mîsal çilo? Yanî însan carna em destmêj digirin. Fe hinek ulema gotina yanî wextê ku cemed nebe yanî ne serma bê, ne dirust e ku tu xwe ziwa bikî. Çima? Ew ava dismêjê ber li ser ser laşê te bimênê. Heta ew av dimênê ew eserê îbadetê ye. Desmêj, wudû îbadet e. Fe wextê ku ew ava dismêjê ew eserê îbadetê ye. Fe bihêle wilo ji ber ku Xwedê Teala hijê dike eserê îbadetê. Fe ev xelûfû femî saim ev bêhna devê însan eserê îbadetê Xwedê Teala hijê kiriye. Ev yek jê. Ya diduwa Dibê we testexfiru lehumul melaiketu heta yeftur. Ji sibehê însanê ji fecrê ve heta tu fitirê çi heta tu bi rojî wilqa melaiket heta tu fitirê ji te re îstixfarê dikin. Allahumma xfir li ebdike fulan, Allahumma xfir lehu, Allahumma xfir li xetayahu, Allahumma keza heta bi fitirê. Fe ji ber wilo jî li vir nuqtek heye, hinek dibêjin ino meselen însanek uzra wî heye, nexweş e yanî wê bifitirê. Fe dibêje wela li pêşiya yî ne nafitirim. Ji bo xatirê şuûrî neşkin ew îlaxir. Bil'eks wextê ku însanek bi rojî dibîne yek difitirê dibê xêra yî hê meztir e û melaîket îstixfarê jêr dikin. Wextê ku dibîne yek difitirê ê wî Wî rojî girtiye yanî îbadetê ji bo Xwedê dikî. Fe melaîket jî îstixfarê jêr dikin ji fecrê heta di fitirê. Ev a di du e. Ya sisiye dibe ve yuzeyyinullahu kulle yewmin cennetehu. Her roj Xwedê Teala emrê cinetê dike dibe xwe bizeyinêne, xwe hazir bike. Dibe yuşiku ibadiyes-salihune en yulqu anhumul me'unete wel-eza ve yasiru ileyki. Dibe yanî çend rojek in wek Xwedê gotiye eyyamen me'dûdat çend rojek in wê xilas bibe ve lissaîmî ferhetan ferhetun inda fitrihî wextê em difitirin ve ferhetun inda liqaî rabbihî wextê ku diçe huzûra Xwedê Teala însanê rojî Xwedê Teala derîk di cinetê de hazir kiriye bes însanê bi rojî bê hew. Ew derî navê wî çi ye? Babur Reyyan. Pêxember gotiye aleyhîsselatu weselam, Inne fil cennetî baben yusemmer Reyyan la yedxulu minhu illa s-saimun. Yanî her emelekî salih derîk cinetê de heye. Heşt derî ye cinetê. Fe derîk ji wan a bes ê rojî digirtin. Xwedê Teala me bike ji wa insana ê ku di wî derî re derbas dibin. Ye xesla çara dibe ve tusaffedu fîhî meredetu şeyatîn. Roj yanî di rojiyê de şeytan tên girêdan. Wek pêxember gotiye aleyhî selatu weselam di hedîsê de ser hîva Remezanê gotiye şehru Remezan tuğlequ fîhî ebwabun nîran ve tuftehu fîhî ebwabul cînan ve tusaffedu şeyatîn. Tamam. Fe şeytan tên girêdan. Teyib li vir yek wê bipirsê. Teyib nexwe çima însan guneha dike di Remezanê de? Ew çima nê yanî însan tiştê xerab dike? Teyib li vir wilo sual. Mane şeytan berê însan dide va xerabûnê. Tamamen. Li vir Evna ev nefsa wî ya emmara bis-sû. Nefsel emmara Ew bis-sû. nefsa wî ya xerab. Xwedê Teala gotiye, En-nefsu emmaretun. Pêxember gotiye, En-nefsu emmaretun bis-sû. Fe ev ew nefsa wî ew berî wî dide. Ew nefsa wî ji ber ku daîf e, niyet nekiriye ino wela. Ji ber ku hemû tişt bi niyetê û bi îradê ye. Yanî mesela însanek tişkî dizane tişkî xelat dike. Niyet bike ino xelas ez nema dikim. Ana wek wek wê deriyê tewbe de mer werê mesela mesela şurûtê tewbe. Û ya di dua îrada xwe qewîn bike. Xelas. Yanî fe ev însan yanî îrade li cemê nîne fe ji ber wilo dikeve guneha de. Niyet nekiriye yanî. Ino meselen em em sihûrê dirabin paşî ve ez ê rojî bigirim. Hinek hene niyet nakin. Xelas. Wê ser vê niyeta xwe bimênê. Îrade li cemê nîne. وتصفد فيه مردة الشياطين فلا يخلصون إلى ما كانوا يخلصون إليه في غيره. Yani di Remezanê de şeytan ne hur e weke ku ev li vir meselek ilmî heye. Hedîsa Pêxember dibêje aleyhîsselatu wesselam dibe inne şeytane yecrî min ibnî Adem mecra dem. Rast. Fe wek di xwînê re diçê û tê yanî. Yanî weswese bê wele. Fe li vir dibê wextê ku însan rojî digirê yemtene'an xwarina xwe ji avê xwe dûr têxê fe şeytan daîf dibê. Fe ji ber wilo ev manek ji meaniyê ku yanî itusaffedu fîhî eşşeyatîn. Wek tê girêdan yanî. Belê ya talî we yuxferu lehum fî axirî leyla. Wextê şeva talî bê Xwedê Teala hemî gunhê wan pê efû dike. Ji ber ku hîva taliya hîvê Xwedê Teala yanî weke dibê em çi dibêjin ino însanek wextê şixulek încaz kirin meselen me'melekî şerîkekî werê sahibul me'mel ew sahibul şerîke xwediyê wî şixulî rabê îkramîkê li we biwez'ênê. Ev li we emale. Belê rast e. Ino wela we meşrû încaz kir. Felillahil meselul a'la. Wextê ku hîva Remezanê xelas bû, Xwedê Teala îkramî we îza a'ta edheş. Edheş. Wê yanî ne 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 tiştê tu dixwazê. Tiştî ji bêhtir ji meztir tiştê ku tu dixwazê. Fe dibêje dibê sehaba go ya Resûlullah ehiye leyletul qedr? Yanî ew şeva leyletul qedrê ew ne? Go na. Ma we nedît wextê ê amil şixulê xwe xelas bike wê Taliya şixul wê ecrê xwe bistênê, got belê. Got ev jî taliya hîva Remezanê Xwedê Teala wê wêna bikermênê. Belê. Seyda di heyva Remezanê de gelek însan jî hene di wan 11 heyvê din de guneha dikin, şaştiya dikin. Di heyva Remezanê de dergehek vekirî ji bo wî tewbê. Yanî ji xwe tewbe jî ez bawer im yanî şert û mercên wê hene. Wek em dibêjin bi erebî yanî şurût tewbe heye. Yanî divê ku yek însanek di heyva Remezanê de tewbe bike şurûtê wê hene. Em nas bikin şurûtê wê çi ne? Belê. Tayib ekîd e yanî heyva Remezanê yanî derîkî piştî wek te gotî 11 meha însan belkî dikeve guneha de teqsîr heye. Çi însanê heyî? Pêxember dibêje aleyhîsselatu weselam, dibê kullu ibnî Ademe xetta we xeyrul xettaîne ettewabûn. Başê we ew kesê ku li Xwedê divegerin. Fe heyva Remezanê Xwedê Teala kiriye dergehekî yanî ku însan li Xwedê vegerê. Pêxember dibêje aleyhîsselatu weselam, Men same Remedane îmanen we ihtîsaben gufira lehu ma teqeddeme min zenbih. Yanî heyva heyva Remezanê hat. Te heyva te rojiya xwe girt îmanen behweriya te bi gotina Xwedê û pêxemberî wî hat aleyhî selatu weselam. Û û û û îmanen we ihtîsaben û te ecrê xwe ihtîsab kir ji bo Xwedê. Yanî mana eno îxlas di îbadetê de ye. Înnemel e'malu binniyat we innema likulli imri'in ma newa. Fe wextê niyeta te îxlas ji bo Xwedê bê, Xwedê Teala yanî wa wa gunhê te yanî însan mêze mamoste dibêje dibê wextê hedîsa qudsî de dibêje dibê ku ebdê min dibê bostekî bi ser min de were, şubrekî bi ser min de were, ez ê gazekî bi ser de werim. Dibê wextê dibê îza îza ma qerebe îleyye ebdî şubr teqerrebt ma teqerrebe îleyye bi şubrin teqerrebtu îleyhî zîra'an we îza teqerrebe îleyye zîra'an teqerrebtu îleyhî ba'an ji dû wê ji dûr Xwedê bi ser te de were teqerrebtu îleyhî ba'an we îza etanî yemşî eteytuhu harweleten yanî Xwedê bes yanî bi hucetekî ye bes hema tu berê xwe bidê Xwedê Teala. Yanî ez wilo mîsalek xweş alimkî ji ulema dibêje. Dibêje mesela ebd bi Rebbil Alemîn re bela teşabuh. Dibê careke yekî alimkî salih dibê di şer'ekê re dimeşê, di sikakê re dimeşê. Dibê meyzan zarokek baz dê û diyayî pey dikeve. Pey ket di berdiyê de. Berdiyê de wî ji der devê derî derdixî wî ji malê di berdiyê de heta ew derxist û kurik digirî û her xwe bi derî ve derî derî wî derî girt. Dibê piştî derî girt dibê ew zarok meşî dibê ew alem wî dibînê li dora xwe meyzan ser li vê yarî meyzan riya dî meyzan riya dî meyzan wê herê ku dir. Dibê vegere hat devê deriyê mala xwe. Hat dîsa cem diya xwe. Dibê rabû lo. Rûyê xwe daniye ser deriyê malê û wilo heta dixew ve çûye. Zaroka biçûk e. Dibê deriyê diya wî na kêlîkê keza be derî vekiriye, meyzandiye zaroka wê na li devê derî ye û raza heye dixew ve çûye. Dibê rabûye xwe avêtiye serê. Weledî, kezeba min. Û dibê hêstirê wê bi ser de hatine xwarê. Yanî dibê ma tu herê ku dê tê li vê tê li kezeba tê li singa diya xwe vegerê. Tê fe bela teşabuh dibê Rebbil Alemîn. Ev Xwedê ye. Rast. In Pêxember aleyhisselam dibêje pîrekek dîtiye zarokek ber ber singa wê ve ye û di ber agirkî re çûye agirkî wilo boş. Pêxember aleyhisselam gote yê dora xwe got hûn hûn dibêjin ev pîrek Zaroka xwe bavêje nav wî agirî de. Got ya Resûlullah wê çilo bavêje? Yanî kezeb ev ne. Got Lallahu Xwedê Teala eşeddu ew erhemu bi îbadihî min hazihil mer'etî bi welediha. Yanî ji vê pîrekê xwe yanî ev ev dê ye ev ebdek e beşer e wilqa rehma wê heye. Fe çilo Rebbil Alemîn. Fe Xwedê Teala yanî weke dibê ebdê xwe xwe hedîsa Pêxember aleyhî selatu weselam ew hedîsa meşhûr e dibêje dibê Lallahu eşeddu ferahen dibê Xwedê Teala bêhtir kêfayî tê ji wî zilamekî dibê zilamek derket dewarayî pê re devehe ew hespa wî ye û çû rêke meqtûa sehraeke çoleke û xwarina wî û ava wî ser pişta wê dewara wî ye ew deveha wî ye. Û dibê li dora xwe meyzan, meyzan devhayî baz da. Devhayî baz da, pay ket, pay ket, pay ket heta teebî nema emel qut kir. Ha di wê çolê sehrayê de dibê hatiye pişta xwe daye latekî, kevirekî mezin, xwe daye ber siha wê na û xwe seliman ji mirinê re yanî di vê çolê de û vê riya meqtû û ne wasite ku wî bigihênê û ne Dibê wilo heta gihaye emel yanî bêemel bûye, meyzandiye ji çavê xwe bal kiriye wa devha wî ser serî wî re sekiniye. Dibê ji kêfa re dibê gotiye ev hedîsa pêxember e aleyhissalatu vesselam. Dibê ji kêfa re gotiye Allahumma ente ebdî we ena rabbuk. Dibê exta'a min şiddetil ferah. Dê labê Allahumma ente rabbî we ena ebduk. Gotiye Allahumma ente ebdî we ena rabbuk. Yanî li vê derecê Wilo kêfayî hatiye dibê, dibê Lallahu, Pêxember dibêje aleyhisselam, dibê eşeddu ferahan bi tewbeti ebdihi min hazi'r-reculi bi naqatihi. Rast. Bêhtir kêfa wî netê. Rast. Ji ber vê yekê em dibêjin inne lillah we inna ileyhi raciun. Çawa bin em em ê em mêl Xwedê vegerin yanî însanekî ku çiqas tê kevşaştiya di wê li Xwedê vegerin. Taban tewbe tewbe şurûtê yê hene. Belê îcar dixwazin şurûtê nas bikin. Şurûta Taban divê tewba insan ne wek tewba rovî bê. Tewba rovî te bihîstiye tewba tewba rovî. Wala heger. Tewba rovî divê rovî hat ser rez re sekinî dîwarê rez dora rez. Temamen. Divê hingî ziyan kiribûn tirî dixwar vêce divê rabû ê xwediyê rez raştiye darekî dirêj û li hêviya wî sekiniye. Li ber tiriyê xwe ye li ber rezê xwe ye. Divê rovî hat ser dîwar sekinî. Dibê li tirî dimeyzênê girîzayî tê xwarê. Ê paya bê li çavî li darê haris jî dikeve xwediyê raz newêrê paya bê. Rabû çi kir? Xwe zîvirî got Allahu elhamdulillahî lezî lem yerzuqna el haram. Elhamdulillah ku Xwedê heramî neda me. Fe bi dest neket elhamdulillah. Fe divê însan ne ku wela wela bi dest min neket Yalla min tewbe wek ê ku nanê wî li ber avê çû na. Tewbe şurûtê wê hene. Em nas bikin bê çi. Ewelen ewelen şurûtê tewbê aniha hîva Remezanê ye furset e. Yek jê el iqla anil masiye. Tu zanê tiştek gunehkarî tê de heye. Xelet e. Ne durist e şaşîtî ye jê vegere. Xelas ya Reb ev guneh ez nema dikim. Bes wek me gotî bi sidiq ne mesela wek rovî. Belê. Rovî kengî bi dest bikeve dîsa vegerê. Tewbe nesûh yanî. Tewbe nesûh. El îqla ev Îmamê Newewî di kitêba Riyad-i Salihîn de şerha hedîsê de dibêje, şerha Riyad-i Salihîn de dibêje, dibêje el îqla anil masiye, dev ji guneh berde yek. Belê. Ya diduwa en nedem ala ma fat. Ew gunehê min dikirin ya Reb ez poşman im û ya Reb Ez min bê emriya te dikir ya Reb ne ku min temerrud ser emrê te dikir welakin ya Rebbî tu zanê nefsa min a daîf. Û en-nefs el-emmare bis-sû û nefsa min a daîf zoran bir ya Rabbî wellahî ne ku haşa yanî ji ber ku ferq heye însan guneh guneha bike ji tekebburê ino hesaba ji Xwedê re nake û ferq heye ino dikeve guneh de ji ber ku nikarîbû bi xwe yanî nefsa wî zorayî bir. Ferq heye yanî. Ev ê dî tekebbur ev temerudê ser emrê Xwedê dike. Emma ev na wek dikeve di bin hedîsa Pêxember de aleyhi selam yanî Xwedê Teala dibêje dibê Innallahe la yexfiru en yuşreke bihi ve yexfiru ma dune zalike limen yeşa. Fe ev na yanî kullu bnî ademe xeta ve xeyrul xetaîne ettewabun. Fe poşmanî a diduwa poşmanî. Ya sisiya El-îsrar ala edemil awde ila zalike zenb. Ev şertê siya ye. Ino ena di Remezanê de min tişte adetekî min ne baş hebû, min xeletîn dikirin. Ez xelas ez ê bêjim ino ez nema lê divegerihim. Ade xaseten heyva Remezanê heyva texyîrê ye. Însan divê yanî xwe bixeyrêne yanî. Rast. A çara ew muteliq e bi hiqûqê îbade, hiqûqê xelkê ve. Yanî ev her sê muteliq in bi hidûdê bi heqê Xwedê ve. Wextê ku ev her sê eda kirin xelas neqebîna wî Xwedê xelas safî bû. Emma ê îbade ev her sê şert şertekî çara ino heqê îbade jî li wa vegerênê. Di heqê yekî xwariye Di her heqî bidiyê de. Di heqê yekî de şaş bûye, here lêborîniya xwe jê bixwaze. Here îtîzar bike, here deriyê wî ne. Fe ev her çar şurûtê tewba ne weke Îmamê Newewî daye xuyakirin razîbûna Xwedê lê bê. Ez dixwazim bînim bîra guhdara Seyda ku niha hûn li bûyerê fêm guhdar dikin bernameya Çirûskên Rojiyê. Bi Seyda Mela Ebdulkerîm Hecî Silêman ji xwe hûn dikarin pirsên we hebin. 429 101 ew numra telefona me ya erdê ye. Em ê wextê me yî dawî ji xelekê rojane me yê veqetîne ji bo bersivdana pirsên we. Ji bo mijar ji hev qut nebe em nikarin li telefonê we vegerînin yan jî em ê nameyên we gişa li cem xwe deynin, pirsên we hebin em ê li cem xwe deynin. Piştre dawiya xelekê de em ê bersivdana we bidin û ji xwe di riya weşana zindî jî xelkê li menî li derve jî heger çi pirsên we jî hebin heger îmkan jî hebe em ê bersivdana we jî bidin. Û di riya WhatsApp re jî 093 82 80 81 4. Ez dîsa jî dibêjim ji bo mijara me ji hev qut nebe em nizanim telefonê key musir gi telefona xwe bigire em ê vê telefonê bigirin lê em lêborînê ji we dixwazin 429 101 elo êvar baş. Êvar baş. Ser sera û ser çava. Amîn ya Reb a me û awa teva jî înşallah. Ê te got min bîra guhdara foron bilê. Ser çava kerem kin. Xwedê min got wexta yanî sualan piçekî ji derva mewdû jî bes Kerem bik Seyda li te guhdar dike. Ez dixwazim gelkî wilo musirim li ser. Ena wexta Deng zarokê biçûk. bi hîtfon bes ji kerema te re bera hîtfona Seyda bi xêra xwe. Kerem kin. Gava zarokê biçûçik çilê wan dire. Yanî dirûrî tiştek heye mero dibêje wele adî mero serê wan bişo neşo û yanî ez dixwazim vê sualê bikim. Gelek jê dibê na ew nê serê wan bişon û tiştin hene û nê ji çil derxin û nizanim çi yanî ev tişta ya min nebîstiye. Bes min dixwest ez vê pirsê Seyda bikim. Û saeta we xweş. Dikaribe pirsa xwe dubare bike ji bo baş Seyda baş. Zarokê biçûçik gava çilê wan dire. Yanî dirûrî mero serê wan bişo nefsa roja çilê wan çû û tiştin hene pîrek dibêjin û nizanim qala kevçî mevçiya dikin û tasa dikin û tiştê wilo yanî ez êm dihesim tiştê wilo guneh in îca min got ez dixwazim Seyda bipirsim tiştê wilo çê dibin ya na û saeta we xweş. Ser çava dawiya xelekê li me guhdar bik em ê ji bo Bersivê we jî di dawiya xelekê de em ê gişa bersiv bidin. Ji bo mijar ji hev qut nebe, em ê vegerin cem Seyda û mijara xwe ya pêşwaziya heyva Remezanê. Kerem kin Seyda. Belê, yanî ser mesela tewbê Xwedê Teala dibêje, Ve tûbû îlallahi cemî'an eyyuhel mu'minûn le'allekum tuflihûn. Xwedê Teala ne bi hacetî yanî îbadeta me ye û ne bi hacetî yanî dibêje Xwedê Pêxember dibêje aleyhî selatu weselam di hedîsa qudsî de dibêje lew ijtema'a ewwelukum we axirukum we insekum we cinnekum ala saîdin wahid thumma talaba kullu wahidin minkum mes'eletehu ma nequsa zalike we a'tahu Xwedê bidiye de jî Yanî însê we û cinnê we, ewwelê we ji Adem heta axirê we heta roja qiyametê ev qa beşer ke mesela îro heft milyar in ka çiqas heye. Di wextekî de ka vêca ecyal weke divê di korona de çiqas hene yanî bi milyarê milyara çêdibin dibê hemû bixwazin dibê li cem Xwedê Teala Xwedê bidê wan e li cem Xwedê ne wek ku tu derziyê bikê di behrê de û tu derxê wê çi ji behrê kêm kê tiştekî kêm nakê ji milkê Xwedê fe Xwedê Teala dibêje wema xelaqtul cinne wel inse illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wema uridu en yut'imun innallahe huwer rezzaqu zul quwwetil metin. Xwedê Teala ne bi hacetî me ye, ne bi hacetî îbadeta me ye. Em bi hacetî Xwedê ne. Em de em di enfasê xwe de ana ev nefesa diçe tê, em mihtacî Xwedê ne. Bi gava xwe, bi çavê xwe. Fe insan divê weke hîva Remezanê bike derî û firset ku li Xwedê vegerê. Xwedê Teala dibêje, dibê we men lem yetub fe ulaike humuz zalimun. Ê ku tobe nekê ew zulmê li xwe dike. Ê ku li Xwedê nevegerê ew zulmê li xwe dike. Haşa sibe Xwedê zulmê. Wema rabbuke bi wema kana rabbuke bi zallamin lil abid wema zalemnahum welakin kanu enfusehum yazlimun. Xwedê Teala haşa dibêje yanî herremtu zulme ala nefsî we cealtuhu beynekum muharremen fela tezalemû. Zulm ser nefsa xwe herrimandiye fe haşa ino Xwedê carna hinek xwe şaş dikin. Ya Rabbî ma min çi kiriye we keeno yanî dibê keeno Xwedê neheqî lê kiriye. Keeno Xwedê. Ev bilekis heyva Remezanê divê însan li Xwedê vegerê. Dibêje hedîsa Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje Babu tewbetî meftuhun ma lem yuxerxiril ebd yanî heta bigihê heddil xerxere kengî yanî ino sekeratil mewt yanî berî wê ne heta hingî deriyê tewbê vekiriye û deriyê Xwedê heratûl vekiriye û destê wî vekiriye Innallah hedîsa Pêxember dibêje aleyhî selatu weselam Innallahe yebsutu yedehu billeyl liyetûbe musî'un nehar Dibê şev Destê xwe divekirê ji bo tewbê ê ku biro guneh kirin. Û dibê bi roj destê xwe bi şev divekê ji bo ê ku guneh kirin bi şev dîsa biro we efû bikî. Fe însan wextê ku guneh kir bere daîmen li Xwedê vegerê. Hedîsa pêxember dibêje aleyhî selatu weselam dibê ebne Adem, hedîsa qudsî, lew beleget zunûbuke enane sema. Bigihin ezmanê, bigihin yanî hudûdê ezmane. Thumma istaghfartani ghafartu leke we la ubalî. Ez tu çi guneh kiribê, yani çiqa gunehê însan mezin bê, ev ehadîsê henê yanî ne ku weke tu bê mezheb el ircaî heye yanî ino hemû tiştî xelas yanî ino Xwedê Xefûr û Rehîm e û hinek eqliyat ino lo hene ino xelas wê Xwedê me efû kê. Na em ne em ne di vî derî de dibêjin. Em divê em dê di derî dibêjin ino insan gerek çi bikê li Xwedê vegirê. Ana heta di meselê ino insan ne guneh nekiribê jî îstixfara xwe bênê. Temamen. Pêxember aleyhî selatu weselam el masûm ji guneha ellezî xeferallahu Xwedê jê re got xeferallahu leke ma teqeddeme min zenbike we ma teexxer. Gunehê wî ê ku kirin û ê ku ê ku nekirin û haşa masûm e pêxember selam ino guneh bikê. Ew ew çi dibêje? Dibê Estexfirullah fe innî estexfirullahe fil yewmî mî'ete merre. Ev ê bêguneh, ê masûm dibêje rojê 100 carî ez îstixfara xwe tênim. Di rîwayet kedî dibêje Estexfirullahe we tûbû îleyh fe innî estexfirullahe fil yewmî seb'îne merre. Yanî seb'în wele mî'e elmuhim ser eded yanî eno kethret el eded eno kethret el îstixfar eno gelekî îstixfar tanî aleyh yanî însan li mêj dike ana ezkarê li mêjê de piştî ku li mêj xelas kir mucerred selaf kir sê cara bêje estexfirullah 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 Tayib baş e tu ji îbadetê derketiye. Çima ji ezkarê mêjê nistixfar? Ji ber ku îhtîmala di mêjê de yanî sehw ter çêbû. Îhtîmala di mêjê de Te xwe ji bîr kir. Rast. Fe ji ber wilo pîrekek salih heye navê Rabîa el-Edewîye dibêje, dibê îstixfaruna yehtacu îla îstixfar. Rast. Yanî em wextê em bê estexfîrullah belkî ez bi zimanê xwe tenê dibêjim dilê min belkî xafil e. Fe ew îstixfar yehtacu îla îstixfar. Subhanallah. Ve şukruna yehtacu îla şukr. Xwedê Teala ez ê li hem kim ku elhemd min got elhemdulillah Ev nimetekî, fedlekî mezin e. Ez şukra Xwedê bikim eno Xwedê ez bi xwe danim, ez bi xwe dame naskirin. Xwedê divê we qelîlun min îbadiye şekûr. Fe wextê ku tu ji wa qelîl e bê, nimetek gelek mezin e. Şukruna yehtacu îla şukur. Seyda berî ku me re nuqteya din jî ji ber niha hinekî axivîn ser ew kesên ku dibêjin de baş e ez ê guneha bikim Xwedê Rehman û Rehîm. Yanî wê me efû bike. Bes ji bîr nekin ku şedîd el îqab jî. Yanî belê kerem kesê. Belê. Taban yanî me got însan divê xwe ji Xwedê bêminet neke yanî. Ji Xwedê yanî xwe dûr neke. Wek me gotî em hemû gunehkar in. Yanî wek yekî alimekî gotiye dibêje dibê yanî fikir nekin evê şêx û weke dibê ulema û mela û salih guneha nakin. Gotiye wilo nefikirin. Welakin yestetîrûn. Yanî guneh dernaxin ji derve. Ev li vir yanî hinek belkî bêjin teyib ev na nîfaq e. Na. Na. Însanek însanek eywa temam e. Însanek ku îbtîla bû bi guneha ev îbtîla e. Tu îbtîla bûye. Yanî we nebluwekum bişşerrî wel xeyrî fitne. Xwedê gotiye. Sewan xêr bê wele şer bê her du fitne ye ji we re û îbtîla e. Aha. Fe li vir çi însan wextê ku guneh kir ez xwe bistirênim. Îza btulîtum bilmaasî festetîrû kullu ummetî fi'r-rehme illel mucahîrûn. Teyb baş e îro tu rojî nagirî feraden an em di hîva Remezanê de ne. Weke di va salê çûyî de bi îtîbar îro ew rojî ye û derketin çûn û hatin nîne me xel em xelkê nabînin. Welakin salê çûyî de xelk ji kere difitirê. Di şer'a de çixara wî, kola wî, ava wî ne, sandewîşa wî destê wî de û di şer'ê de. Teyb baş e. Tu di mujtemeyekî misilman de yî û te heyva Remezanê ye û hurmetekî vê heyvê heye. Teyb tu wextê ku tu rojî nagirê û tu uzrê te nîne. Heta ku uzrê te hebe ne muberir e ku tu Cehr bikî yanî. Cehr bikî. Heta wextê xortekî ji min got, got talib bû, talibê camia bû, musafir bû çû û got bû yanî wextê yanî wextê xwarinê û ez birçî me û ez muftir im, ez musafir im. Got wellahî ez çûm em xwe kiriye qurçikê de û sandwîça xwe bi dizî ve ez dixwim. Baş e însan xwe bistirênê. Wextê tu gunehkar î, tu rojî nagirî, xwe bistirêne. Ji ber rojekî belkî werê tu li Xwedê vegerî, tu tobe bikî, Xwedê Teala wa gunehê te efû bike. Ema wextê ku tu cehrê bi masiyê dikê, ev na di vir de ne baş e. Belê rast e. Seyda ji xwe dema me jî hêdî hêdî ber bi dawî diçe û mijarên me jî gelek in û tenê pirsek hatibû xwişka Rûşan bû dibêje ji bo fidyê ji xwe ji bo vê hîn zûyî jî ez bawer im lê ji bo fidyê jî înşallah wê Seyda karibe bersiva we bide. Ji bilî wê jî rojane li benda me bin 5:15 Bi dema Qamişlo bernameya Çirûskên Rojiyê tê weşandin bi Seyda Mela Ebdilkerîm Hecî Silêman. Rojane hûn dikarin li me temaşe bikin û çi kesên ku li me guhdar dikin, li me temaşe dikin jî programa me bi parve bikin, muşareke bikin ji bo ku yenî xelk sûdê ji vê programê bikin çi li hundirî welat çi li dervî welat. Em ê li cem Seyda bi dawî bikin gotinek wî dawî ji xwe me pêşî bersiva her du xwişkê me bikin ji xwe ya ku behsa 40 rojên zaroka nizam ew dikeve îtarê adata de nizam. Yani ew taban adaten yani tişkî dînî tê de tune ye. Ev mesele ev zarokê û çilî û kevçî û ev tiştê behsê kir. Evna tiştek yanî pê nîne. Yanî sunenin hene ê zarokê wextê ku zarok çêbû yanî yusen ino di guhê wî de bang dê, azan, ev ya ewil. Û di guhê rastê de azan bidê û guhê çepê de îqame bikê. Sunneta ino tehnîk, xurmê bênê Ev pedûyê wî ne lithe bi xurme mecûn tehnîk bike û lo pê re bibe û bênê. Çi çi emrî di seyda ve? Ev wextê ku nû çêdibe. Nû çêdibe. Ev wextê ku nû çêdibe û lo piçek xurme. Yanî wextê ku ne nerm bê jî yanî diya wî ew yekî salih bicûwê nerm bibe û pedûyî re bênê. Taban li vir dibê çi? Ji ber zarok weke dibê nû çêbûye Ev xurme serî el imtîsas e. Fe zarok weke dibê em bi kurmancî dibê tamijê yanî fe ji bo xatirê şehiya wî vebê ew singa diya xwe bigirê û ya di duwa jî ew xurme pedûyê qewîn dike. Subhanallah. Ji ber ku singa diya xwe dimjê qewîn dike. Û a dî jî yanî hefteyek derbas nebe illa nav lê biwbê, nav navê wî ne navekî xweş, Salih, navekî Hesen. Û heger îmkanî hebe ino eqîqê jê re bigurênin. Ji xwe min ê ev jî bipirsî eqîqa. Pezekî ku karibin weke dibê sedeqa serî wî ne, şukur lillah ino Xwedê ev nimeta zarokê da, silametî û weke dibê saxlem e, ne muşeweh e, yanî hinek hene bi melayîn a dideynin. Wê çin Urdun, Ewropa û îla axirî. Ji bo yanî dibê hema keçikek çêbê. Fe Xwedê Teala kurkek da te wala keçikek da te zarokek elmuhim fe yanî şukra wî ne eno te pezek te ser jê kir û te wezeand ew te çêkir te feqîr anîne serê ê muhtac bê. Pirsa xwe me adî mesela fidye yanî biladê ji roja ewil heta roja talî ev ev sual kerere yanî. Rojane tê kerrand. Ev beyana ewqafê derket. Muessesa me a dînî derket ino hedidandin bi 600 wereqî. Fitra 600 wereqe eqelle şî. Eqelle şî taban hinek dibêjin hindik e rast e. Hindik e 600 wereqe îro ne tiştek e bê qîmet e. Û kefare jî yanî em karin bêjim ez ez bêjim te yanî 600 î heta hezarî gorî îmkaniyatê xwe. Yanî ne di bin 600 î re bê û ser re tu çiqasî didê hê çêtir e. Yanî her ji bo mesleha feqîr e û xaseten di va zirûfê teng de û zehmet de û di vê xela û meîşeta teng û alem tê re derbas bê û ez dibînim gelek ê talîqata de ser vê meselê re kizandine. Yanî em jê xafil nabin welakin îro heleqa me ne ser wilo ye. Heleqa me ser îstiqbala Remezanê û mesela tewbê û vegerandina bal bi Xwedê ve înşallah teala. Xelekê were înşallah em ê xweşik ser vê meselê bişexilin. Înşallah teala. Spasiya we dikim, spasiya guhdarkirina we dikim, spasiya Seyda jî dikim li benda me bin. Temaşevanê me jî her wir de diçe zêde dibin bi rastî. Cihê kêfxweşiyê yî. Ez ji we gelekî razî me û memnûn im. Kekê Lezgîn em ê bersiva te bidin piştî xelekê ez em ê Seyda li te vegerîne. Xatir ji we dixwazim spasiya her du hevkarê xwe dikim Avan û Arîno. Spasiya Seyda jî dikim ji bo vê xeleka xweş li benda me bin sibe 5:15 bi dema Qamişlo çi kesên ku hezkiriyê programa me bin bi parve bikin li benda me bin û pirsên we jî hebin sibe em jê re hazir in înşallah bimînin di xêr û xweşiyê de. Muhammed bedr el budur Ente nurun ala nur Medhak yeşrahu's sudur Zikrak yeşfî kul merdanî Zikrak yeşfî kul merdanî. Resulullahî mehleke Hamet ruhî lî ru'yake Subhanellezî sewwake Misk û ambar ya dinenî Misk û ambar ya dinenî.